هژداری خستنên xiristiyanan raporek derbarê kiryarê peyedê li parêzgeha Hesekê pêşkêşî Berlemana Ewropayê kirin û têde peyedê tometbar kirin bi dagîrkirina mal û milkên wan yên taybet. Her wiha leşkeriya neçar û ferskirina rêbazên xwendinê li dibistan û dêrên xiristiyanan. Ji wan rêxistinên ku beşdar in di vê raporê de dêra Ermenên Ersozeks, Kenala Cezîre û Furatiya Ermenan, Ebreşiya dêra Siryan û Kildaniyan li Qamişlo, dêra Meşriqiya Aşûriyan, dêra Meşriqiya Aşûriyan ya Kevin, dêra Siryanên Katolîk û Siryanên Ersozeks, rêxistina bihişta sivîlan, dêra İncîlê ya Niştîmanî, rêxistina Aşûriyan ya Demokrat, Partiya El Hurra ya Armeniyan, rêxistina Yekîtiya Sivîlan ya Xiristiyan, Komela Sûriya Dayîkê ya Xurtan, Komela Xortên ji bo lihevhatina niştîmanî, Peymangeha Sûriya ya Xortên Xiristiyan, Komîta Aşûrî ya taybet bi Cotiyar û Zeviyên çandinê. Pêşçend rojan jî hin malbatên xiristiyan li gundewarê bajarê Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê ji rojnameya El Hayat ya Lendanî re diyar kirin ku çekdarên peyedê ew neparastine û rê li pêş çekdarên Daişê yên diriya çemê xabûr re hatibûn vala kirin û piştî ew hatin revandin ji aliyê Daişê ve peyedê malên û dêrên wan talan kirin.